Dem baş guhdar û bînerên hêja şopînerên Bûyer FM li ser pêla FM 103.5 ji Qamişlo derdora wê hûn li me guhdar dikin. Her wiha biriya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya we ya wêjeyî û rewşenbîrî Şev Hest li gel min ez Şev Hesen dest pê dike. Mêvanê xeleka me vê êvarê romannivîs Ebdilmecîd Xelef e. Dem baş mamoste. Dem baş li ser çavan. Tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê re sax be saet xweş. Gelek spas ji bo te. Belê guhdar û bînerên hêja destpêkê ka em bi hev re li vê rapora ku me di derbarê xebat û kurtejiyana Romannivîs Ebdilmecîd Xelef amade kiriye, em lê guhdar û temaşe bikin piştre jî em vedigerin dîdara xwe. Nivîskar û romannivîs Ebdilmecîd Xelef li bajarê Qamişloyê sala 1978 an çavên xwe li jiyanê vekirine û li dibistanên wê jî her sê qonaxên xwendinê bi dawî kirine. Di sala 1998 an de Ew ji Peymangeha Amadekirina Mamosteyan Beşê Zimanê Erebî li bajarê Hesekê derçûye. Piştre li Zanîngeha Helebê Koleja Mafnasiyê xwendiye û bawernameya wê sala 2013 an wergirtiye. Nivîskar Ebdilmecîd Xelef bi zimanê Erebî roman, helbest û çîrokê dinivîsîne. Gotarên wî di derbarê rexneya wêjeyî de di gelek rojname, kovar û malperan de belav bûne. Ji wan rojnameya El Quds El Erebî, rojnameya El Nehar, kovara Nezwa ya Umanî û malperên wek Medarat Kurd, Cîron, Altra Sewt, Navenda Kurdî û Swêdî ya Lêkolînan. Ji sala 2007 ve romannivîsê Kurd Ebdilmecîd Xelef mijûlî warê şanogeriyê bûye û weke lîstikvan û derhêner xebatê dike û ji damezrênerê Koma Dibistana Şano ye. Endamê Birêvebiriya Sernivîseriya Kovara Sîwan e. Nivîskar Ebdilmecîd Xelef li ser romana xwe ya bi navê Dengê Xeniqandî, El Sewt El Mexnûq, xelata El Şarîqa ya Behremendiyê jimara çardan sala 2010 di beşê romanê de wergirtiye. Berhemên çapkirî yên nivîskar Ebdilmecîd Xelef Ev in, El Sewt El Mexnûq bi zimanê erebî roman, sal 2011, Temenneyt roman, sal 2021, Serê Kaniyê El Hub Wel Herb roman, 2021, Tedaiyat El Zakire berhemek di derbarê jiyan û xebatên wî de ye, 2023. Pirtûka Mabeyne Came Qasimo we Dewar Hilalîye sal 2012. Destnivîsên wî yên li ber çapê jî ev in, Resail la sada li kelimatiha, roman, Ma ba'd el-leyl, roman, Tariq, pirtûkek çîrokan e. Nivîskar û romannivîs Ebdilmecîd Xelef li bajarê Qamişloyê dijî, xebat û jiyana xwe berdewam dike. Dubare dembaş guhdar û bînerên Bûyer FM dîsa dembaş ji bo te mamoste Ebid. Belê em ji ku dest pê bikin? Em ji destpêkên we di xwenasîn û guhdana bi vê gastîna wê ji dest pê bikin. Ji xwe wek her kesî dema ge Gava ge em nabê nivîskar yanî çi kesê ge hezkerê wêjeyê kêfa jîna ji wêjeyê re tê. Destpêka mesela xwendinê yanî bêtir beşê ge dixwînin yanî tiştê ge li gor temenî na guncaw bi. Destpêkê de wek mesela xwendin bû yanî roman bûn helbest bûn bêtir roman û helbest dixwendin. Di demekê yanî karibê temenê 13 14 hewldanên nivîsandinê çêbûn lê wek mesela yanî wek tê bi rengê ne helbest e xewatir nayê bi vî rengî derdikevin. Lê pêr pêr wek yanî ca dikaribê nivîskar yanî gava Di pêş de taban pêşiya xwe nafikir bê wê çi bê wê çi çi astê û çi çi cûreya wêjeyê a dixwaze. Lê piştî wê na yanî. Bêtir kêfa min ji helbestê re hat. Destpêkê de min hewldan helbestê nivîsandin lê ema me tiştek di warê helbestê de çap nekir yanî. Baş e mamoste, em ê bên ser van xalan lê destpêkê te anî ziman ku di temenê 13 14 salî ew hezkirina xwendinê li ba te hebû. Gelo ew çi berhem bû niha te anî ziman ku berhemên helbest yên roman yên çîrok te xwendin çi nivîskar bûn yên ku te ji wan dixwend di wî temenî di destpêkên xwe de? Destpêka ez dikarim berhema ewil yekemîn min xwend a Cibran Xelîl Cibran bû Elejnî Helmutekesîra. Belê a yekemîn bû. A yekemîn bû piştî wê na ji xwe wek Victor Hugo, Ehdeb Notre Dame, El Buesa, helbestê Semîh El Qasim bû, Mehmûd Derwîş bû, Nîzar Qebanî bûn. Vê dawiyê yanî piştî ku mesela dibê Bû teqrîben 14 15 sal Hadî Elewî yên Selîm Berekat yanî vî rengî bêtir berfire bû wêjeya Rûsî meselen em bêjin Nîkolay Ostrovskî Keyfe Seqeyn El Fûlad berhem bi vî rengî bûn. Te çawa te çawa wan berheman dibijart mamoste? Niha te hin nav anîn ziman di wêjeya cîhanî de stûn in rastî. Ew di wê çaxê de birê min mezin Wek nem nabê mektebek berfere bû lê ema wek ew jî hezkiriyê wêjeyê bû, hezkiriyê berhema wek pirtûka bû. Yanî be pirtûk dianî malê min çilo çavê xwe mesela gava gava gi min dî de pirtûkana li mal in min dixwend yanî ji wek tu bê ji xwe re wilo cîk çêkiribû veqetand bû ji bo pirtûka ew pirtûkana min dixwend lê ema vê dawê jî dost û hevalên min çêbûn ewana cebrengekî wek mesela bê berfire û bi rengekî weke dibê mekteba yanî cem wa hebû û pirtûk her gav dikirîn. Ev vê xalê ji bêtir bala min kişand min jî dest pê kir mesela anîna pirtûka ya îstîare bi yan kirîn bê mesela min tanî ji ma. Wê çaxê îstîare hebû ji navendên rewşenbîrî ev meseleyê pirtûka pir hebûn. Hebûn jî wek mesela yan carê meriya xwe merkez seqafê jî dixist yan mesela Pirtûk li dibistana jiarê peyda dibûn yan bêtir cem dost û hevalê xwe bes bêtir min wek mesela dost û hevalê xwe min gelekî cem wa tanîn û tiştêk em bêjin jî wek mesela bê deqa xweş bû yan qederek xweş bû min gelek nivîskarê ji xwe mestir nas kirin wê çaxê tenî wek mesela min got di di warê ceribandinê de bû yanî min hewldan bû wê çaxê hewldan bû lê ema nivîskarê mezin mîna mesela Xalid Cemîl Mihemed Fewaz Ebdî mamoste Xalid Cemîl Mihemed Fewaz Ebdî mamoste Ehmed Smaîl Slavê min ji wan hene ji Giştikar yanî Ferhad Seyda ew di temenekî biçûk de me ew nas kirin yanî wek mesela dibê navbera min wa gelek bû 15 sal bû 20 sal bû lê ema wek wê çaxê bi dilekî berfire pêşwaziya me dikir û çûn hatin çê bûbû min gelekî ji wa sûd dikir min fêde dikir yanî di vî warî de bi rengekî baş derbas bû yanî. Baş demek him wek malbat bandora wa malbatê li we hebû him jî rewşa derdor û ew têkiliyên civakî nivîskarên derdora te hebûn hemû jî bandor kirin ku tu berê xwe bidî nivîsînê tu ji Em bêjin qada afirandinê hez bike qada wêjeyê. Baş e mamoste niha te anî ziman ku destpêkê û hewldanên nivîsîna helbestê kir ka ji me re behsa wan hewldanan bike. Ji xwe wek min got, min got min nivîsand jî dema gava gi ji xwe ez çûm peymangeha zanîngeha a Hesekê. Belê. Li wê dekê piştî xwendina zimanê erebî jî wê dawiya wî na yanî dawiya wî na piştî ku me jê derçûm me wek di dîwanek me hazir kirin û ew dîwaneya deqa dawî de li ser çapê min sekinand yanî. Bo çaxê ez yanî ne bi dilê min bû ez jê nerazî bûm min nedixwest ku no wî rengî bê çapkirin û me sekinand yanî. Min got ez dixwazim yanî nizam wilo Belkî fikirek hat bîra min. Çawa ew biryar te stend ku ew dîwan neyê çap? Min got, min got yanî belkî ez tirsiyam ku asta wê ne bilind be yan ne bi rengê baş derkeve li gor min yanî û bi reng bi giştî jî nivîskar bi giştî jî ev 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 fikir cem wiha yanî. Heta deqa dawî jî nivîskarê herî mezin dinyayê jî dibe heta deqa dawî jî li çapê jî gotina diguherin. Hevoka diguherin. Yanî timî nivîskar ji nivîsandina xwe nerazî. Dixwaze astekî wilo bilind be. Min sekinan min çap nekir û piştî wê jî wek mesela îca ma ez helbesta binivîsîm malê di dawiyê de wek mesela naskirinê çûn û hatinê û hevala û dosta min dest bi romanê kir yanî. Baş e ev mesela ku gerek yê nivîskar berî tiştekî çap bike ew hestê berpirsyariyê li ba wî hebe gelo ev berhema ez derxim çiqasî bi nirx ji hêla wêjeyî gelekî girîng e ev yek ji bo. Asta berhemên ku tên çapkirin baş e ev yek nexasim yek di destpêkên xwe de bi mamoste Ebid. Baş e niha em behsa romanê bikin bi taybet beşê ku hûn dinivîsînin gelo çi raz û taybetmendiya beşê romanê ji nav hemû beşên dîtir yên wêjeyî ku Ebdulmecîd Xelef berê pênûsa xwe da vî beşî û berhema wê yekem jî roman bû. Ji xwe min got berî her tiştî nivîskar divê ew rexnevanê xwe be yan ew timî ha ji nivîsa xwe hebe gi karibe ew nivîsa gi derxe bi rengekî baş bû ya bi rengekî serkeftî be. Ji ber gi min ew helbest dîwana helbestê min sekinand ji ber vê awayî yanî. Ji xwe min wek mesela min şêwrdariya kesî nekir a helbestê û min sekinand ji xwe wek min dîtin û neguncaw yan negê asta ge ez dixwazim belkî wilo baş ya nizanim. Lê hema min çap nekir. Roman jî eynî eynî çîrokê min derbas bû. Heft carî min guhertî. Yanî cara ewil min nivîsand û min qetand û hat dua wa siya û çar heft carî me roman guhertî heta giyayî asta xwe gelkî serkeftî. Lê ema di vir de çi hebû? Di vir de ca şêwirdarî bû. Yani nerîn hatin sendin nerîna mamoste nivîskarana li Îngilterayê nivîskar Heysem Hisên ew nivîskarekî bi nav û deng e silavên bi jêr hene. Gelekî destpêke jî min nerîna hîna digirt a dua û siya û çarê yani her çar pênc rengê gava kin pê nivîsand min nerîna hî girt. Piştî we jî Mamoste Xal Cemîl Mihemed ew jî min nerîna wî jî girt û heval min jî hebû min nerîna wa girt yanî tev li nerîna wa jî min ji te got min got heft carî min nivîsandî heta giyayê rengê xwe yî dawî yanî. Baş e mamoste xweşiya romanê li ba te çi ye ji nav hemû beşên dîtir yên wêjeyê? Roman pir xweş e ji ber çi rengekî berfireh ye dikare heme hestê xwe tê de derbas ke. Çi tiştê ge ramanên te fikrê ge tên bala mero tê derbas ke wekî dijî dibe namak civakê. Ana helbest meselen belkî bûyerekê bêje lê hema roman gelek bûyer in, gelek kesayet in, dema wîna gelekî berfireh e. Dikare tiştekî gelekî xweşik dibe di civakê. Ew romana han jî dibe neynika civakê û rojê pêş jî di yanî ji xwe wek mesela Hatiye wek mesela sosyal medya ji yek ji alîkî di û ragihandin û televîzyon ji alîkî di di ber rokê ji roja ge ew romana han jî bibe televîzyon yanî sînaryo be mesela rêzefilm be yan bibe film jî yanî de mijar heye ji ber ki çi ew roman ha li ser demekê sekine di jiyana me de wek mesela bê karin bê salê 80 û notî û dehezarî ev neynika civakê yê demekê berfireh dide ber xwe û tê Lê wek meselen şarezayî tu tu serkeftî yê ya meselen tu hur ser kêfa xwe yî tu tu çi gotinî û yan tu serbestî. Serbest yanî tu tê di binivîsînî roman tiştê baş tê diçî hemû beşa di hundirê xwe de radijê de radijê hemû beşa di hundirê xwe de wek mesela tu kari bi rengekî helbestê binivîsînî tu kari bi rengê Çîrok tê derbas dibin. Ji xwe romana a nûjen ji xwe yanî beşê wê bi xwe her beşek û mesela her feslek dibi çîrokek yanî. Belê. Şano tê bi kar tê. Ji xêrî meselan rengê romanê bi xwe ew jî rengekî cuda yî. Yanî roman ez Ji ber vê yekê. Jê kêmê û wekî dijî ez jê tirsim. Gava ku ez difikirim mesela tê bala min romanekê binivîsînim wek mesela tayekê min digirim. Ez newêrim binivîsînim ji ber çi Deqa gava ke ez romanê binivîsînim, ez zanim şeş mah heta salkê belkî ji mal dernekevim yan wê têkeliyê min û çûn û hatina min civakê di wê giş lawaz û qels bibin. Ji ber sedema nivîsandina romanê ez naxwazim dûrî wê herim, dixwazim çi tiştê di bala min de ew wek mesela belkî mumkin e tiştên biçûk jî bin, Ji bo ji bîra mero nerim, mero qeyd bike û binivîsîne di wê romana han de. Mumkin e di lehzakê de meselen Fikirak bê bîra te te jiyana lehengê romanê te biguhere dawiya wîna wek meselen bê dawiya çîrokê te biguhere yanî her carê tiştin tê bîra me ro. Dibê atmosferek ji yê nivîskar bê peyda peyda bibe ta ku karibe romana xwe baş bimeyîn weke raman wek mijar. Niha tu çawa Em bêjin raman û mijara xwe yî giştî ya romanê dibijêre mamoste Ebid. Yanî bêtir mijarê na li ê ê civaka min yanî. Em nabê ew mesele bêtir waqiî ye. Lê ema yanî xeyal bi jî ew xeyala çi qa bilind bibe jî xeyal ji ber çi ew xeyal ji ku tê ji waqia tê yanî. Mumkin e wek meselê te di carê li li derna datînî jî ino te dî carê Romanê jî yan di rêzefilma jî yan filma jî datînin êno çi tiştêk di navbera ev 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 bûyerêk çêbûne. Têkelî di navbera wan tiştên civakî çê bibin xeyal yanî ne ne bi rayî. Yanî bi vî rengî tê ji ber çi romanivîs di jiyana xwe de di waqeyê xwe de gelekî wa bûyera bi çavê xwe dibîne. Yan tiştê berê pêr derbas bin ya meselen dost û hevalê xwe yan ji xwendina xwe di vê civakê de yî dixwaze bibin hînika vê civakê û çi tiştêkê di vê civakê de heyî tînî ser ziman di wê romana han de. Belkî mumkun e Jiyana vî lehengî bibişe bi jiyana min yan jiyana her kesî di civakê de. Baş e. Di vir de yanî bêtir yanî ji civakê û ji derdor mijarê xwe hûn dinaqînin. Wek meselem civak ew ew mijara romanê lê ema bêtir xeyalî yanî. Ha ha baş mamoste niha ez ê vê pirsê bikim. Niha te anî ziman di nivîsîna romanê de. Carna jî xeyal yan jî em bêjin rêbazê sembolî yan jî cîwarî, waqeî tê bikaranîn. Ev hemû rêbaz in, şêweyên ji şêweyên nivîsîna wêjeyî. Niha hûn bi kîjan şêweyî dinivîsînin romanên xwe? Ez bêtir min ji te re got, min got bêtir ser xeyal yanî bêtir direkizînim. Wek mesela miselin a Cama Qasimo min bi çavê xwe her tişt didît yanî. Çûn hatin û her tişt çê çê dibû dema gava gi muzahara bûn û çûn hatin bû qerebalix bû yanî wê çaxê civîn bû gelek tişt bûn. Bûyer gelek bûyer çê bûn teqîn çê dibûn yanî wek mesela teqîn çê dibûn bi gelek bûyer çê dibûn. Te wan bûyeran jiyan kir. Di wan me dîtê lê ema wek mesela gi ino ez xwe bi zorê yanî ez li xwe ferz bikim min tişkî binivîsîm min nikarî yanî piştî sal û du meha sal û du meha sê meha min ew roman nivîsî yanî piştî teqrîben salek ez karim bêjim min nivîsandin a serê kaniyê ji xwe ew jî wilo bû di dema serê kaniyê di wilo yanî ramanin dihatin ber çavê min ya min tiştin dihatin bala min ez binivîsim lê min nikarîbû piştî wê bi demekê min wêneya Wek mesele kamîrevanekî dît ya xortekî li serê kaniyê bû Azad Evdikê. Belê slavê me jêr e. Slavê me jêr hene. Min wêneya wî ser Facebookê dît. Westiya bû kamîrayê li ber wî bû wê çaxê serê kaniyê zû bi zû derneketibû. Belê. Di wê wê bûyera han de ew wêneya ke min dît ser Facebookayê rûpela Facebookayê mijar giş anî ber çavê min yanî wek wê wek mesele fikire da min yanî. Belê ew çirûska ku ramana romanê hat. Ji wêneyekî hat. Belê, ji wêneyekî û nexasim ku bajarekî me yî û em li vî welatî dijîn û bajarekî me hatiye dagirkirin hêvîdar in ku Serêkaniyê di demek nêz de vegere ji xelkên xwe û ji me re baş mamoste. Demek hûn him bi cîwarî, bi waqeî û him jî bi sembolî dinivîsînin gelo li gorî we romana serkeftî û bi nirx divê çi xal tê peyda bin? Yanî nivîskar çi qeysî kar bibe nasnameya miletê xwe, nasnameya civaka xwe, bibe zimanê miletê xwe, zimanê gelê xwe wê çaxê wê bêtir serkeftî be. Yanî çi beşê wêjeyê heye û nexasim roman gava ke ez bibînim, ez xwe tê bibînim û karibe ew teşwîq û xurtbûn û girêdan di navbera nivîskar û xwendevan de çê bibe, wê çaxê ew romaneya bi rastî serkeftî ye. Yanî roman hin ji rûpela ewil tu vedike tu nema kar dev jê berde. Yanî tu nema kar dev jê berde heta dawiya îna ka encama wê çi bû, di netîceya wê çi bû, dawiya vê xatê yanî dawiya vê romanê çi bû. Yanî tu çi qeysî karibe bibe wan bûyerê di civaka xwe de tu rajê û tu bibe zimanê miletê xwe. Ji ber ku min dîtî yanî kesên min dîtine li Çûn û hatinê meselen ya li sutfe yanî li derna min dîtin raştin meselen romana te dustê de ya romana hevalek te dustî de yî min ji xwe nefsa eynî vê pirsê min pirsîn û ka tu çi xwe digot ez dihisim min û ez di hundirê vê romanê de me. Kesê ew kesê ke min ji wan dipirsîn ka gelo çi girêdana te vê romanê kê va te jê re hatiye yan jê re nehat kesê ke meselen romana Sewt Mexnû xwend yan Serêkanî digot ne xerîb ser me û kêfa me jêr tê ji ber ki çi Li bajarê me çêbûne. Wek gava meselen tişkî nihê gava gi taxê me navê taxa tê kevin Hililiyê, Hara Xerbî, Kornîş yanî ba bi vay vî rengî Belgekirin bi şêweyekî yan bi şêweyekî din. Xwe tê dibîne. Ew xwe tê dibîne û dibîne gi pêv tê girêdan û wek mesela hestî wî Nasnameya mirov jî tînî ser ziman e. Belê. Baş e demek him zimanê civaka xwe bi. Him neynika civaka xwe bi him jî belgekirin bi ji mesela bûyeran him jî em bêjin xalên din yên girêdayî nivîsîna romanê wek mesela xaknîgariyê û cografî û ew navên ku belkî nîşaneya yan taybetmendiya wî miletî dide nasîn û wî zimanî. Baş e niha ez vê pirsê jî bikim. Romana we dengê xeniqî yan Sewt El Mexnûq ji xwe berhema we ya yekem bû sala 2010 li Festîvala Şariqa asta xelata romanê stend. Pirs, Mamoste Ebdilmecîd ev xelat çi guherîn li ba te çêkir nexasim di destpêkên we de bû? Xelat Piştgirîkê yanî wek mesela manewî hestê mero gelekî bilind dike piştgirîkê dide nivîskar û pêr jî berpirsyariyê pêr çêdike. Yanî gava piştgirîkê dite mesela hestê mero bilind dike bêtir wek mesela mero bêtir bi xwe bawer dibe sîqetek bêtir çêdibe wekî di jî îca ew dikeve bin bandora berpirsyariyê de ke ew romana te serkeftî be divê al dû jê Ne kêmî wê wê astê Ne kêmî wê astê bi jê xurtir bi jî. Ji ber ku wek min got timî nivîskar gerek ew rexnevanê xwe be. Belê. Pêr jî bêtir wê romanê yanî çi qeysî ser kar bike baş e. Ji ber ku ew xelata hanî yanî ji xwe wek mesela ku ne di bala min de bû lê ema wek mesela beşdarbûn beşdarbûn min dixwest beşdar bibin û şert û mercê wê jî ino divê kêmî 40 salî be. Temen kêmî 40 salî be û dema min şand jî wek mesela ino yanî berî wê windabûnik heyî cem kesayet cem nivîskar windabûnik heye te asta xwe nas nake yanî tu bi xwe nebawer in û heta ke belkî serkev jî. Lê ema wek mesela hewldanik e. Dema min şand û gava ke bi vî rengî derket kêfa min gelekî hatiye wek mesela guhertinik gelekî pîroz û mezin di jiyana mero diguhere wekî dijî min ji ter got hestê mero gelekî bilind dike ramanê mero gelekî pêş dixe A din berpirsyarîkê mezin çêdike ku tu sibe li ser berhemê xwe bêtir bi xurtayî bisekinî. Ji xwe ji ber wilo jî di hewldanên din jî min kirin. Eynê mijarê ew jî festîval bûn yek li Misir yek li Holenda. Min romana Serê Kanî bi xwe berî çap bikim min şand Misir. Ew jî ji 470 romannivîs 470 roman bûn a 50 derket. Min çîrokek şand Holenda 500 çîrok bû ji 500 çîrokê beşdar bûbûn a çare derket. Yanî min got no heta ka ez bibînim ka ew asta hanê guhertin tê çêbû yan e ya mesela lawaz ketî bi rengekî hîn jî yanî heta neka ez jê bawer im û gelekî baş e. Hewldan hene ana mesela reşnivîsên li cem me hene ez demê nêzîk yanî ne pir dûr demê nêzîk mesela xelata poker û şarîqa ez na şarîqa Poker û ketara xelatên herî bilind in di ser asta ereba yanî ez hewldan min hene ziwa jî beşdar im îsal yanî. Belê baş ji xwe xelata Şariqa jî yek ji mercên mercên festîvalê ku berhema berî vê berhemê te berhem dernexistibe di vî beşê de roman. Belê baş mamoste em behsa çîrokê jî bikin beşê hûn dinivîsînin şêweya we ji nivîsîna çîrokê jî em nas bikin. Çîrok rengekî cuda ye ji rengê romanê ya ji rengê çi ji curê din ê wêjeyê helbest bi şano bi û çîroka niha ka a nûjen gelekî pêşketî ye gelekî pêşketî ye em bîn li ser civakê jî û li ser nivîsandina ke tên niha ka îro em bînin hînî nivîsandinin hîn cem e meselen Bi rengekî wek mesela hîn ew hûnandina çîrokê, ew asta çîrokê hîn gelek kar jêr divê. Yanî nivîsandin heye li cem me lê ema ew asta ke em dixwazin ku hûnandina wê bi rengê çîroka nûjen ez dibêjim. Yanî mimkun e belkî îro binivîsînim ez bê va vaya çîrok û wek mesela mecmua qisasî ez belkî hîn di dramana fikra rengê şêwazê nivîsandina ke di dehezarî de. Yan 2010 de çîrokan haka gelekî Di behsa meselê teknîkî ji nivîsîna û avakirina şêwazê wê teknîka wê na nivîsandina wê na asta wê na gelekî bi rengekî gelekî pêşketî. Wek mesela ji bo xwe jî ji bo hevalê min jî kesên gê di warê nivîsandinê de nexasim warê şano jî de warê çîrokê de em dixwazin meselen bêtir di warê çîroka nûjen de bêtir em ser xwe kar bikin bêtir em Tê xwestin ev yek? Tê xwestin yanî û mero wek meselen hayê mero ji hebe ji tecrûbê xêrî xwe zimanê kurdî bijî hene û zimanê erebî jî hene xwendin. Xwendin ji çîrokê êgil derdora me nivîskarine bi nav û deng yan meselen mero karibe bixwîne û pêr jî wek mesela lîkolînê êgil ser çîrokê hatine hatine nivîsandin mero wan jî bixwîne Ji bo gizanan pê ge ka çîrok giya çi astê wek min ji ser got min got. Çîroka nih gelkî pêşketî ye. Şêwazê na ne wek rengê berê bû. Te dî wek rengê berê teqrîben nima bi rengê romanê dihatiye yanî. Çîrokek di nav verokayê hebû, şêweyê na wilo. Vegotinek mubaşer bû. Wek romanê bû yanî teqrîben wek romanê bû û dirêj bû jî. An hega gelekî hatî guherdin heta giyayê qisa qesîra qisa qesîra cidden jî yanî. Belê. Çar xetin pênc xetin jî yanî. Baş e mamoste niha ji xwe te got ku roman cudahî ji çîrokê. Xalên ku romanê û çîrokê ji hev cuda dikin. Her wiha eger xalên hevbeş jî hebin wan rastî hev tînin çi ne? Roman wek ana berî ana jî behs kir. Romana ana giyayê astekê ge her beşek miştergom kare bikin bikî çîrokê taban ev nivîskarên gelkî serkeftî vî rengî nivîsînin. Di her beşekî dixwînin tu dihise ew romana hanê ew beşê hanê çîrokek bi xwe yanî heme dikare rajê veqetîn wê bike çîrokek bi xwe yanî. Romanê taban her nivîskarê jî Kurtaya wê û dikare bike çîrokeke. Ew beşe tu rajê tu bike çîrokek yanî ew bi xwe çîrok yanî bi rengê çîrokê hatî nivîsandin. Lê ew bi roman bi giştî kesayetê yê pir in. Erdnîgariyayê berfireyî zemet de demayê fireyî dîrokayê fireyî bûyerê tê di gelek in. Mumkin e belkî di ser asta sala keve. Çîrok ne wilo ye, çîrok bûyerek e. Bûyerek çêdibe yan hala ku mesela dibe bi kesayetkî çêdibe mewqifek e. Û kesayetê wê jî hindik in û dema wê jî hindik e. Yanî weke mesela em karin bi çîrok em bi rengê birûskê yanî. A, weke ramaneke tê derxîne bi riya vê çîrokê. A, yanî yanî tu nikare berfireh binivîsîne. Roman tu kare weke mesela tu ji tu ji Bûyer tu bêle tu bigê bi rengekî helbestî tu ramanê xwe binivîsîn, tu hestê xwe binivîsîn, tu feqerekê helbestê binivîsîn. Roman bêtir wek mesele em bînin alîkariya te dike, alîkariya nivîskar dike gê her tiştî bînin ser ziman bi rengekî rehet yanî. Çîrok ne wilo çîrok mecala wek mesele bi zimanê erebî mecala Stratê nade berfirebûn. Yani tu no tu derkeve û ev keseya wesfî bide bi şeklekî zêde wesfê xurfê bide, wesfê taxê bide, wesfê ev nema di romana de çîroka nîvî nihaka nema tê bikaranîn. Kesayet ew bi rengê te yî wek no kesayet bi xwe tu li ser wî bisekin û wesfî şeklî û menzere wî çi ev jî nema gelkî tê bikaranîn. Meselen cêgê bûyer tê çêbûyî. Ew jî gelkî nema wilo bi rengekê berfire û tefasîlê zêde, weke bê tefasîlê zêde li ser ciziyatê zêde ser nema yanî ji ber çi kinê û mijara wî ne ew mijar divêt wê mijarê yanî bi rengekî xweşik di binivîsînê û dawiya wê jî ew yanî her ew mijareya divê xweşik bê hûnandin û şêwazekî xweşik derkeve yanî. Baş mamoste em behsa xebata we di warê şanogeriyê de jî bikin. Sedem çi bûn ku li rex nivîsînê we berê xwe da qada şanogeriyê? Ji xwe wek min got ji di ji berê dijî wek mesela ji xêrî bilî hewldanê nivîsandinê di dibistana dijî carê wilo em diçûn merkez seqafî wilo me kom didîtin dihatin Şamê dihatin mesela ji Helebê dihatin festîvalê carê çê dibûn em diçû hazir dibûn vê dayê piştî ku ez çûm dibistana jî di dibistana de wek mesela beşê ê zaroka Beşê zaroka wê çaxê festîvalên çê dibûn, em çû lê hazir dibûn. Wê çaxê bi rengekî hema wilo em nabê wilo yanî bi rengekî ne berfire. Me zarok hazir dikin dor pênc deqa, heft deqa, deh deqa tenê me hazir dikinin. Çar pênc zarok bûn. Me rolin didan wan tişkî wilo bûyerekî biçûçik me da wan û ji bo here di wê festîvalê de beşdar bibe. Ji xwe dema jî mişter goşt pênc deqa heta deh deqa heft deqa bûn yanî ne zêde bûn. Ew jî bi wî rengî di wêna destpêkê de wek mesela wek xeberetek çê dibe, danûstandinek çê dibe bi ê gi berê şano kar kirine. Mesela ser belavkirina rola lîstikvana. Tewzîa edwara yanî. Herê ku ka rola çî ev rola te yê wilo yê vayê wilo yê. Vê dawiyê jî ya bû bi rengekî fermî. Ya gava em çû merkez seqafî mesela ji wir diçî ya tu Mosîqa dora xwe dilîze û sale dora xwe dilîze wek mesela ronahî dora xwe dilîze îdaa yanî wek mesela dîkor heye di di dem a zaroka de ew dîkorê berfere tune û zêde tune mesela çar pênc zarok bûn ew bûyerana û lîstika lîstin û xelas bi yanî lê ema gava ge bibe bi rengê di di Salê de di holê de ew rengekî din e. Divê xweşik ser dîkor bisekine, xweşik ser îdaa bisekine, ser musîqa xweşik bisekine. Heta ge û teksta wê jî û bi rengekî berfireh ne no tedî rengê şano hene sketch û ew bi rengê hen yanî. Divê gava şano wa meselen di ser nîv saetê re bi ser 40 deqî re bin yanî ji nîv saetê heta saet kêm tu xweşik ser bisekin û dîkor xweşik te va tişta giştika bi cî bîn yanî. Belê. Baş mamoste niha nivîsîn û lîstikvaniya şano du hêlin. Çawa hevsengî tu çêdikî navbera her du qadan, her du hêlan? A baş gava ge. Lîstikvan û derhêner ew bi xwe nivîskar bijî. Yanî dibîne ew çawa tevger liv û tevgera şanoger li ser li ser dikê li ser xeşebê yanî çilo dirû tê çilo ji kewalîsa derdikeve çilo yek derdikeve yek tê dîkorek mesela wê li qorziya viyalekî biya dor tê de mesela destpêka gava tu dinivîsîne te dîkor cê jî de te dê diyarkirin. Mesela malek dorta Xeşebê de ye. Sahnê de ye. Ya malik di qorziyê de ye. Li vê dekê derîkî vû li vir bîrike ye û tê va tişta giştika bi kar bîn û tê bela bike. Destpêkê di gava ge ca gava ge yek bi rengekî pratîkî bi rengekî emelî yanî bi rengekî li ser şa wê sahnê disekine û dilîze yan derhêner be bêtir barî siviktir dibe ji bo nivîsandina şano. Ji ber ku ew bi xwe van tişta van bûyer ser ber çavê xwe dibîn ser sahnê ve bêtir nas dike û bêtir karê beşê xwe şan û fusûlê xwe bêtir qut bike û bêtir wan bo bela bike li gor şanowayê tê tê çîkirin tê nivîsandin. A dijî çi tiştê ser Wê sahnê ke deynê alavê wek meselen dîkor wek siwarat ew tiştê ke gişa jî bi kar tînî ji ber giçê ew dema ke ew lîstikvan bi ew bi xwe lîstikvan bi yan derhêner bi nas dike bi çi tê nivîsandin febarî siviktir dibe û bêtir bi rengekî hesan kar şano binivîsîne. Baş e niha em behsa nivîsîna beşên din yên wêjeyê û nivîsîna tekstên şanoyê em behs bikin. Gelo kîjan ji van nivîsîna ji van her duwan nivîsîna romanê bandora xwe li em bêjin tekstên şanoyê dikî yan va jî vê nivîsîna şanoyê bandora xwe di nivîsîna romanê li ba we dike? Ana ku dibînê li gor dîrokê em ê li gor em ê ev pirsaya em ê li dîrokê vegerin. Belê. Roman neh e. Yanî ana em li cem Kurda bînin em ê bê nehî neh e. Lê ema li cem Ereba belkî sedsalîk wê tune ye. 1940 û 48 belkî romana wila a Zeyneb a Mihemed Hesenîn heykel derket li Misir. Ew çaxa digot rîwaya el ûla ana ji niv ditên lê vedigerin dibê şert û mercê romanê gelek jêr divên. Ew wan wê çaxê serê xwe pê bilind dikir digot ew yekemîn roman nav Ereba derketiye. Yunana jî yekem ji xwe ji zû de ev. Cem ecnebiya ji xwe em ê li derve bînî bi zimanê biyanî. Ewana berî me, tecrûba wan berî me ye û ereb jî berî zimanê kurdî, ereb jî berî zimanê kurdî ne yanî hewl dan in cem wiha weke meselen tu bê 70 sal tecrûba wan di vê mijarê derbas bûye. Berî wê jî cem ecnebiya be weke meselen rîwaye yanî roman qîza bircwaziyê. Belê. Rîwaya Welîde de li bircwaziyê yanî li bircwaziyê fe li vir ca ji bo pirsê jî heme cureyê wêşeyê berî romanê bûn. Romanê ji giştika fêde kiriye, sûd girtî ji wan giştika fêde kiriye û bi kar tîne. Roman helbestê bi kar tîne, xewatra bi kar tîne, çîrokê bi kar tîne û şano bi xwe bi kar tîne bi hîwaratê xwe, dan û sendinê xwe. Demek li gorî nirîna te nivîsina şanoyê bandora xwe di Nivîsîna romanê dike çawa ev ev yek bandor em karin bêjin çawa tê diyarkirin? Dema gavagê tê li ser şano ew dan û sendina di nav Hîwar, diyalog. Lîstikvana de, nav lîstikvan ê li ser sahnê dan û sendina di navbera wan çêdibe. Gavagê nivîskar çi qeysî serkeftî be di hîwar de. Yanî hîwar çilo di şert û mercê hîwar mesela ji ser vê dan û sendinê. Ew divê li gor asta kesayet, li gor temenî wî, Li ser şano wê çaxê tu xwe şik, tu nas dikî bê bi rawlê ya newlê yî. Ez rolekê bidim yekî xitiyar. Ev xitiyara bê bi rengekî xorta bi mir diaxive li ser sahnê û pêşiya cemawer çênabe. Bandora xwe jî nake. Na, Tiştekî ne baş jî. Wê milet yan ê hazir wê bê mê ev xitiyar e dengê yê xorta ye çênabe. Yanî ev bi vî rengî giş avana bandora xwe gelekî li ser nivîsandinê dikin. Fe ew hîwareya divê hîwarekî xurt be li şano re. Divê ge wek guncaw bi ji ji kesayeta re û kesê ge pê re dibe fe di vir de eynê wê jî gava ge tu wê hîwar gava te hîwar tîne wesif jî gava te dibê dîkor li vir bû li vir bû li vir bû ew jî her du jî di şano de rola xwe dilîzin di romanê de. Fe roman dema gava ge tu wesfa cîkî dike tu li ser disekin û tu dibê ev ya wilo ev cî ye wilo ev gunda ye wilo ev şar e wilo ev mala ye wilo yî ya bûyere vî rengî çêbûyî yan di dua jî a kesayeta jî û cadûrekê danûsendina wan. Belê. Li çi rengî de be, keç be, xort be, mesela mezin be, bi temenê xwe zarok be, divê ew gava gilşan û tê bikaranîn, divê eynî wê jî bi romanê bi wî rengî bê bikaranîn. Ya na. Wek meselen ji xwêner re ne gelekî dirist yanî. Belê baş mamoste li Rojava em behsa warekî din bikin em behsa rexneya wêjeyî bikin li Rojava hûn him hûn dişopînin him hûn dixebitînin dixebitin hûn çawa bizava rexneya berheman dişopînin li herêma me? Rexne pirsgirêkekî gelekî mezin û derîkî gelekî berfireh e. Û min ji ser got jî min got Pirsgirêk yanî li ser çi yanî a a yekemîn gava ke merov wek bike têx bala xwe de divê her kes wek merov berê her kesî merov rexnevanê xwe be wekî dî jî çi kesê di civakê de hebe nivîskar be divê rexneyê qebûl bike. Fe dibê yanî gotinek heye dibê em bedewiya tekstê xwe dibînin nesê xwe dibînin û em bedewiya em bedewiya rexneyê nabînin. Rexne bêtir bedewtir e ji wê nivîsandina hanê. Ji ber ku çi gava rexne li ser wê nivîsandina han disekine her tiştî tefasîla mulahazata dide nivîskar ew nivîskareya gava ku ji xwe nivîskar berhema xwe çap kir berî çapê bi hîn çêtir e. Û gava ji xwe piştî çapê bijî yanî berî çapê bi meselê mumkin e belkî rêzimaniyayî şaş e, belkî wesfayî şaş e, belkî wek mesele hîwarayî şaş e, belkî meselen şêwayekî pê bi roman nivîsandî yan çîrok nivîsandî şaş e, helbest pê nivîsandî ne ew rengê tê xwestin yanî. Fe em karim ji helbestvan yan ji çi kesê dinivîsîne mero karî jê re bê min e vay wilo bi vî rengî ye. Lê ema gava hat çapkirin jî li wê çaxê pirsgirêk derdikeve dema gava ke tê meselen şebuhêrkê çêdike Şebuhêrk hel rexneyî çê dike ka îca te wê çaxê der xwe dimîne heyrî heta çi radeyê heta çi astî nivîskarê rûniştî ew a herî zehmet ew e. Bipejirîn vê yekê. Rûniştiyê û çilo karê wê çikê bipejirîn û qebûl bike karibe bi rastî ew mulahezatê hatin ew nerîna rexneyî hatî li ser wê mijarê na karibe qebûl bike ya na. Baş mamoste, niha te anî ziman gelek ji nivîskaran bedewbûna bedewiya teksta xwe dibînê lê girîngiya rexneyê nabîne. Niha yanî mixabin ku li herêma me li ba me hîna jî ji hev dernakev ev her du têgeh. Rexne û di navbera di kevanan devavêtin. Ji bo vê yekê em zelal bikin li gorî we rexneya erênî çawa dikare bide nasîn? Ana diyar dike û min got mesela bû ew her du rengê te gotin rexne û meselen devavêtin. Gava ge êm ez bi vî rengê rengê çilo Şevbuhêrkên wek mesela rojkê diyar dikin ew roja hanê nivîskar bi xwe rûniştiye û wek mesela bê kesê ê muhtem jî wek mesela cemawer jî wekî dijî rewşenbîrê rûniştînê yanî û hin ji wan jî ew berhemxwendin yanî ew berhemxwendin ji ser sekinîne dema gava gitê xwe şik ji karê xwe Serkeftî bi ji karê xwe fêm bike karê rexneyî û tu bi rengekî akadîmî bi rengekî akadîmî xwe şik tu li ser vê vê mijarê bisekine û tu xwe şik mijarê ji hevdû derxe gava ke mijara lîkolîn be şert û mercê lîkolîn li ser tê bikaranîn ya na yan vî nivîskarê heta kîjî astê ew bikaranîyê şert û mercê çîrokê şert û mercê helbestê wekî dijî romanê fe li vir Mijara enok mesela devavîtinî namîn yanî. Baş e. Pêşiya yanî semînerê. Niha te anî ziman divê bi şiklekî akademî ew berhem bê nirxandin. Çi ji rola yê rexnegêr berî bê nirxandina xwe û rexneya xwe bê ji bidin nasîn di derbarê berhemekê yan nivîsîna nivîskarekê. Çi ne ew xalê gerek rexnegêr li ser bisekine? Çi bide nasîn, çi bêje? Yanî ji bilî wê divê ku min got bi rengekî akadîmî be, ê rexnevan tecrûba wî di nivîsandinê de gelek be. Xwendina wî di mijara wê de pir be. Pisporî hebe. Yanî xwendina wî divê xwendin be, yanî wek xibretek. Him zanebûn. Zanebûn be û nerînek wî cuda hebe kesayet yanî. Belê. Wek mesela ev kesayeta hanê bi her kesî re wek mesela cem her kesî em ji ber ku wek mesela em ku ji hej nivîsandinê dikin bes her kes nabe nivîskar. Her kes nabe rexnegir jî. Her kes nabe rexnegir jî. Wek heme beşê hunerê yanî wek bi heme beşê nivîsandinê beşê hunerê yanî divê wek mesela ku min ji ser got xwendina jî pir be. Gelekî li ser mijarê xebitî bû xwendibe. Li bi rengê ê ê tê nîqaş dike çi ye çîrokê xweşik li ser hakim bi li ser mijara xwe û ew Bû ew ew xalê ki dibêje tîne ser ziman li pêşiya cemawer di di semînerê de ew xalana bi rastî cê. Cê qebûlkirinê bi li pêşiya milet ne no ez mesela wek mesela te got ez mulahezake bêjim mulaheza ne cê xwe de biyanî çê nab qebûl nabe ya mesela têkev ji rengê xwe derkeve û şêwazê şêwazê ge rexnegir rexnevan jî şêwazê ge pê nivîskar nuştî şêwazê ge te pê dan û sendinê cikî ew jî divê şêwazekî gelekî xweşik bû û yanî ne ew bi rengê te wilo hicûmî bê bi rengekî êşê be bi rengekî çîk be Fe li vir gelekî divê Nexasim belê. Divê tu hayê me roj me roj. Nexasim gi rexne weke zanist li ba me hîn nehatî rûniştin. Bêtir bêtirî wekî çandekî yan jî hîn hewldana ku bibe. Belav nebûye. Belê baş e. Em behsa kar û barê we di desteya çandê ya herêma Cizîrê jî bikin mamoste Kerem. Ji xwe weke desteya çandê jî te dî projeyên me salane hene. Mesela ana va îro sibe disbe, sibe disbe festîvala şanoyê. Du sala carê her du sala carkê li dar dikeve. Salkê berfireyê heşt neh roj in. Gelek şano tê pêşkêşkirin û salkê jî wek meselen bîranînê yewm el mesreh el alemî roja cîhanê ya şano sibeyê û disbeyê. Ji xwe her sal me diguher kir rok ji ber ku sibe gelek grûp cem hene şeş grûp in mê bikin du roj. Ev yek jî Pêşbirka nivîskarên paşerojê heye. Ew zarok in ji temenê weke mesela bê hefta heşta çîroka didin wan heta ji temenê 18 salî û dibeşin jî û xelatê wan jî dibeşin. Ê ser 15 heta 18 û ê ji ji 18 sal û ê heşt sal heta 14 sal ew jî çîroka li heme asta Cizîrê. Em bela dikin xwe bi xwe derin cem wan bajara û çîroka dixin destê wan zaroka de. Yanî em karin bê salê ji hêla zaroka bi 200 çîrok tê xwendin. Ve em van nivîskara hazir kin ji bo ku bibin nivîskarên paşerojê hin ji wan jî bi rastî sûd girtin yanî ana mesela sê çar hevaz nas dikim bi zimanê kurdî dike çik jê mecmueyê qisas ya ana dinivîsin yekê ji wextî wextî çap bik yanî û yeka di jî bi zimanê erebî romanek çap kirî wa roman di jî li ber desta wî çap kirî yanî kesin Pêşketin war çêbûn di warê nivîsandinê de nexasim çîrok yanî û hin jê bûn yanî di warê şan li jêk li Hesekê çike li Hesekê ana şan dinivîsîne. Ev jî heye. Wekî din pêşengeha Şehîd Herekol her sal derdikeve di meha deha de ye. Pêşengeha zimanê kurdî hebû. Ew jî di meha pênca de boyneya zimanê kurdî ew jî hebû. Çi dijên bêjin Yek û di duê adarê mehricana jinê ye wêje û edeb û fen el mera wêje û hunera jinê ew jî dar dikeve. Yanî projen ev daîmî ne. Ji bilî wê jî wek meselen bîranînin, semînerin, rûniştin panêlin yanî ev vî rengî jî ev jî disteya çandê ya xwe pê re dibiyan jî ew jî serpereştiyê dike û alîkariya meselen dan û sendin dorta Nivîskara de rewşenbîr bi hererekê bin yanî ew çi yekîtiya nivîskara ba rewşenbîra bi ew ji têkelî gelek in ji bo ge meselen dan û sendin çê bib û çalakiya bi hev re bikin. Baş e mamoste, gelekî giring e gi têkilî çê bibin di navbera dezgehên rewşenbîrî ji bo Rewşa rewşenbîrî li herêmê baştir bibe û gavên xurtir bên avêtin di vî warî de niha te behsa pêşbirka nivîskarê pêşerojê kir. Weke em bêjin koma dibistana şano jî ji xwe hûn komek we heye. Bi kurtî dikar behsa karê we yan jî xebata we di vê komê de dibînî ziman wî baş be. Dibistana şano bi rengekî fermî ev du sal çêbûye. Belê. Yanî wek mesela perwerdê şano didin zaroka. Salê sê perwerde ya çar perwerde mesela her sê meha perwerdak der diçe û namam didin wan. Ji xwe dawiya wê jî wek bê encama wê jî ew zarokane bi xwe şanokê pêşkêş dikin. Di encama wê di malbat jî te dî rokên diyar dikin û tên yanî Bi rengê gelkî serkeftî derbas bi. Ew zarokana jî em dûrî wan naçin yanî em dej wek mesela em dej wan naqerin. Berdewam bi wan dimînin. Berdewam dibe em wê şiyana wê ne tenê ne wela mesela sê meha em westiyan ev zaroka me westan de piştî çû me dev ji wan qerê na eynê wê şiyanoyê li bajara digerin. Yanî me Rimêlan pêşkêş kiriye, me li Amûdê pêşkêş kiriye, hewldanê me hem Hesekê pêşkêş bikin. Ji xwe li Qamişlo li gelek yanî heta li taxa jî. Belê. Meselen li parka, meselen li me li a rewşa mama roja mamosta me pêşkêş kir li bexçê xwendinê. Belê. Yanî heya ji me bê ew karê wan zaroka em karin wilo ji bo kesayeta wan xurt bibe. Min jî asta wan bişopînin çiqasî pêş dikevin. Li taxa jî me heya ji we bê meselen milet li wa hazir bibe rewşenbîr nivîskar li wa bibînin asta va zaroka çawa ye ji ber ku bi rastî guhdan zaroka gelekî ji ber ku ew paşeroja me ne guhdan gelekî bi wan Çiqasî hêviya te di wan zarokan heyî mamoste Elî? Ji ser got jî hin ji wan heta niha ka bi me re ne. Yanî meselen karibê temenê 10 sal 11 sal bi me re han hatin perwerdê. Piştê nav şiyan ew zarokane bi me re man heta emrê we belkî bo 20 sal 25 sal 30 sal heta neka ji we bi me re man yanî. Ve ez behsa ê berê dikim gava gi destpêka 2007 de hin ji wa zaroka gava gi temenê wan Yanî 10 sal 12 sal bûn heta niha ka bi min re ne. Zarokên me wekî dijî ê 2022 ê dibistana şan û ew jî ê derçûn hinek ji wan heta niha ka bi min re ne. Niha bûnê lîstikvan. Bûn lîstikvan e ji ber ku çi gelek şano pêşkêş kirin. Yanî par tenê em karin bêjin di ser 30 şanoyê re em nabê herû diha ne ne nisûs. Erd yanî eynî wê erdê mesela çar pênc carî tê pêşkêş kirin. Nisûs birkê em karin bê şeş nis hatin pêşkêş kirin ji par Baş e. Ji xwe dema me jî nemayî di dawiyê de em şîretên romannivîs Ebdilmecîd Xelef ji bo kesên nû berê xwe didin nivîsîna romanê. Çi şîretên te hene? Yanî berî her kesî wek mesela berî her tiştî xwendin ji ji civaka me re gelekî gelekî hewce ye û yek jê jî wek me got jî ev pêşbirka zarokên paşerojê bû ev jî beşek ji wî beşî ye. Gem karibin zarokê xwe fêrî xwendinê bikin. Ana tê gotin yani berî demekê min xwend dibê zarok li derve Di xerbê yanî. Çavê xwe vedike mekteba kê li mala xwe dibîne. Çanda xwendinê li ba wan ji piçûkanî tê avakirin. Mal de dê û bav. Tê çandin. Di mal de mektebekê li ber xwe ber çavê xwe dibîne û dê û bav alîkariya dikin ji bo xwendinê ji bo astayê xwendinê çêbibe ji bilî dibistanê. Û li dibistanê jî divê ku mesela ew jî xwendinê wek mesela mutalaat û xwendin hebin mektebek li medreseyê hebe jî wekî din jî yanî xwendin ji me gelekî giring e. Pêre pêre ew xwendina hanê yanî Wek mesela asta mirov zêde dike, bilind dike, ramanî berfireh dike. Wê çaxê karibe mesela ew piştî xwendinek zêde karibe di xwe re bibîne, ez karim bibim helbestvan, karim bibim nivîskar, îca hewldanan bike, hewldana bike û têkeliya bike û kari dan û sendinê bi nivîskarê ê ji xwe meztir re bike. Ki karibin mesela şîretna lê bikin, pêr bistînin, piştgiriyayî bikin, pêr bidûbistînin û mijara ki dixwaze ser bisekine ew jî heye wekî dijî Nihaka wek meselen cem bi xwe heye wek meselen projeyek heye dema bê bi belkî piştî yanî nîsanê ez bi xwe yanî wek meselen projeyek wane dersên ê ê ê nivîsandinê bidim. Ji nivîsandinê ji ji meqalê û xatê re derkev heyat di hemû beşên ku hemû beş yanî heta lêkolîn û roman zê zê bidim belkî yanî belkî yanî Nîqaş bi hererê kêr bûye, danûstandin bi hererê kêr kiriye. Belkî meselen yê dosteya çandê jî em tevlî bikin yanî nivîskara tevlî bikin. Ev ev korsên ku tu tu behs dike wê ji ji kijan temenî bi yan ji ji hemû temena temena? Na min bi xwe min gotî belkî ji na zarok na ji temenê mezina re yanî ser hîjdar e û nixwazim jî meselen Ji ber gelekî hatî xwestin yanî. Çend carekî me nîqaş kirî dibê xwezî korsên wilo hebin lê hazir bin yanî. Fe bi rengekî berfireh bim karim bin projeyekî wilo li dar xim nîqaş. Baş mamoste di dawiyê tu bixwaz gotinekî wê ji kerem bike. Gelek spas ji we re û bi hêvîn ked û karê we jî pîroz e bi rastî bûyer bi rastî her tiştê şopîn ez dibînim jî yanî çi karê ê şano be çi karê disteya çandê be çi wek karê nivîskara be jî Semîner bin êge rexneyî bin tê bi rastî ez dibînim yan dişopînim gelekî saeta we xweş destê we sax be. Wekî dî jî hêvî dikim rojên tên çi wêjeyê çi mijarê wêjeyê bin çi mijarê hunerê bin di civaka me de bêtir berfireh bû bêtir bi rengekî serkeftî derbas bû û serkeftinê ji hemû nivîskar û hunervan hunermenda jî dixwazim bi hêvî me sibek em karina gelekî xweşik nav destê xwe bibînin. Înşaellah gelek spas ji bo te romannivîsê Kurd Ebdulmecîd Xelef di mêvanê bûyer û bernameya Şevhest bû. Gelek spas ji bo we jî guhdar û bînerên hêja. Bi vî awayî bernameya Şevhest li gel min ez Şev Hesen bi dawî dibe. Ta xelekek dî li hêviya me bin bi xatirê we.